Dem baş, em gelkî kêfxweş in, îro ragihandina me hemil vir hazir e. Ji xwe em jî wek Focê Îtfaê ya Kantona Qamişlo em jî hazir in ji bo mûsimê 2026. Em û taqimê xwe ê îtfaiyê sax em hazir in ji bo van nuqatê ku me ser ragihandinê bela kirî 22 nuqteyê me ne ê di hundirwê coğrafiya Qamişlo hemikî de wek gundê wê ne, newahiyê dorayê ne ê heme ev nuqatê me hedan dê heme bela bibê. Ji xwe em jî bi hêvî ne ey bûyer derkevê di aliyê agira de di aliyê çi bê heme mubaşir ji îtfaiyê lê bixin. Ji ber îtfaiyê me jî heme hazir in. Seyarê wan e, endamê me heme hazir in. Ê di wextê teware de li bendî telîfonê bin. Nuqtê me ê 22 nuqte bin. Ji Amûdê heta ez bêjim Endî werê bê. Yanî ez karim wek mînak ez bêjim li aliyê Amûdê ê sê nuqte li wir bin. Senceqa Se'dûn li Çaxir Bazar li Amûdê bi xwe. Li aliyê Qamişlo ê li Hîmo bê, li Girbawî bê, ê li Hilwa Şêx bê, Mefreqa Xizna li Şorik bê. Li gundê Lêlanê bibê, li Til Marûfê hebê. Li Terbespiyê bi xwe hebê, li Mefreqa Gaziya Şaboyê hebê, li Çelaxeyê hebê, li Meşoqê hebê, li gundê Kêşikê hebê, li Endîwerê û li Zihêriyê û li axir nuqta ê li Dêrikê bê. Em jî bi hêvîna Xwedênekê tiştek bû mubaşir ji va reqema re ji va nuqta re lê bixin ji bo ku zû bi zû karibin wî agirî bitefênin. Li vê dirê em jî mikarin wek şîretekê Miletê me jî heme ew jî me re wek licna tewar em bêjin ya awarta ew jî ê bi me re bin dist bi dist ê ew jî hazir in. Daliyê gunda de ew jî haziriyê xwe kirine em bêjin terektorê wan e, sarîcê wayî avê, xwediyê derasa bi xwe jî qelînê bodrayê ez bêjim sarîcê avê bi ware ne. Wa jî wek şîretekê em jî li wa dikin qelînê bodra bi ware bin ji hey wê mitbexa xwe hebin di aliyê derasê de ji hey çixara hebin ji hey va şehnatê mezin evê ku derdikevin ser var yê duwelî ji ber îsal bihar her kes zanê maşallah strî gelek in geya gelekî bilind bûye geya ketiye nav aliyê gunda de serma xaniya wana çêbûye wana Em bi hêvî ne kes şewatê çênekê hem di aliyê bajêr de bê ew di aliyê gunda de bê. Em bi hêvî ne bi distajê bikin. Agir pê nexin ji ber em zanin geya gelekî bilind bûa ser xaniya ketiye di aliyê gunda wana de. Û saeta we hemika xweş û ji xwe îro yê nuqtê me weke bê derkevin van nuqatê ku me ser ragihandinê bela kirî. Ez karim du reqema bêjim ev her du reqem jî 24 saeta ê li meqsemê Wek Focê Îtfaiya Qamişlo çi nuqta ku we telefon jêr lê da dernekecî hûn karin ji va reqemê îtfaiyê lê bixin. Ev her du reqem 24 saeta ê di xidmetê de bin. 0 9 9 di do 9 0 di do do 8 sê. Ev reqema ewil ya di duwa 0 9 sê 7 4 di do Heft heft pênc sê. Ev her du reqemê me 24 saeta ê di xidmetê de bin. Çi nuqta ku dernekevê karin xwe bigihên va her du reqema em ê weke bê xwe bigihên wan nuqatê ku neraşne telîfonê. Û bi hêvî me hemî jî di riya WhatsApp re bê. Ji ber em hemî rewşê zanin bê çilo rewşa telîfona Ê dista dernakevê zû bi zû hemû di riya WhatsApp re bê. Saeta we xweş, em bi hêvîna mûsimekî em heme em weke milet, wek wek hêzê me, wek em bêjin trafîk, wek asayîş, wek ev komê li cinê tewar ê di hundirwê şehredariya de çêbûne, Ew jî ê weke îtfaiyê ê hazir bin 24 saeta ji ber wa jî wek lîcana çêkiriye di hundirwê şehredariya de hem sarîcê xwe yê avê wek daîra miyah hemî jî haziriyê xwe kirine wek em bêjin menahila wek em bêjin di aliyê gunda de ew bîrê xwe yê avê xistine xidmetê de û em bi hêvîna bi silametî derbas bê û saeta we xweş. Min.